Tenduristiya def û diranan gelek girîng e. Lewra tenduristiya însanan ji devê mirovan dest pê dike. Ji bo diranên me nerezinan jî kurmî nebin divê diran rojê herî kêm du caran werin firçekire. Kurmîbûna diranan ew bakteriyê ku di devê merova de asit derdixin holê û bi wê asîtanan ve diranê mirova kurmî dibin. Diranê merov ji ber ku di Kurdî de kurmîbûn tê gotin lêbelê ji kurma çê nabe. Aslında bakteriyê devê merov de diran kurmî dikin. Ew asîtê ku derdixin holê. Bakterî jî eger gava devê merov de tiştê ku em dixwin herî zêde şekir gava di devê merov de çê dibe ew şekir bakterî wî şekira dixwin û asît derdixin holê. Ew asîtana diranê me ra dirizîne kurmî dike. Ji bo ku kurmîbûn çê nebe serî de ew piştî xwarinê divê ku em diranê xwe firçekin. Tenê firçekirên jî têr nake. Xwarina ku di nav diranan de dimînê jî divê bi dayê diranan bêderxistin. Em gava dirana firçe dikin, em ji çara sisiyê dirana em paqij dikin. Lêbelê di nava dirana da dîsa dimîne. Yani tiştê ku em dixwin dimîne ji ber ku em wan jî paqij bikin benê dirana em dibêjin bira nexweşê me em dixwazin kar bînin. Gava ben jî bi kar bînin û bi raste rast kar bînin wê demê ne mimkûne çûrik çê bibin. Vîrusa koronayê herî zêde karê doktorên diranan zehmet dike. Lewra ew her tim bi nexweşan re rûbirû ne. Doktorên diranan hişyar dikin û dibêjin divê him doktor him jî nexweş divê pêvajoyê de zêdetir ha ji xwe be. Bijîşk berî koronayê jî bin rîskek gelek mezin dabû û ji bo enfeksiyonê xweparastî ne. Çünkü berî koronayê nexweşên AIDS jî tên cem me, hepatit jî tên cem me. Li gorî wê em gava nexweşekî enfekte em digirin, em wî nexweşî piştî wî nexweşî em hemû ortama klînîkê dezenfekte dikin û li gorî wê nexweşê duyemîn em digirin. Ji bo xwe jî parastina em dikin mehengî zêdetir kiriye. Yani me cerrahî maske bikardanî em niha N95 maske bikartînin, em tulum bikartînin, em gelek dezenfektanê em bêjin zemîn û hemû klînîkê em bikartînin hem ji bo nexweşê xwe û hem ji bo xwe em vêya zêdetir bikartînin.